Odeya ragihandina Ewlehîya Iraqê ragihand ku wan 208 çekdarên Daişê xwedanragiznameya Iraqî ji çekdarên Sûriya Demokratîk li Sûriyê wergirtin ku di şerê dijî Daişê de li Sûriyê hatibû girtin. Odeya ragihandina Ewlehîya Iraqê di daxuyaniyekî fermî de ragihand ku di şerên di navbera çekdarên Qesedê û Daişê çekdarên Qesedê hejmarek çekdarên biyanî girtin. Her wiha 500 çekdarên xwedanragiznameya Iraqî jî hatine girtin. Daxuyaniya navborî diyar kir ku weke rêgirî li serbestberdana wan ji aliyê çekdarên Qesedê wan ta niha 208 çekdarên Iraqê ku şer li gel Daişê dikirin wergirtine. Navborî eşkere kir ku ew 208 çekdar bi rêya du karwanan hatine radestkirin û diyar kir ku wê berdewam bin heta hemî çekdarên li cem Qesedê wergirin. Her wiha serbar kir û got ku ew çekdar hatine wergirtin piştî wergirtina navan ji Qesedê û tekeskirina hebûna wan navan di tomanê hikûmeta Iraqî de ku biryara ew çekdar werne dadgehkirin ku ev biryare bi tenê çekdarên xwedanragiznameyên Iraqî li xwe digire. Ev yek tê hevdemê ku hindek aliyên leşkerî Iraqî ragihand bûn ku çekdarên Sûriya Demokratîk 20 çekdarên biyanî jî radestî hikûmeta Iraqî kirine ku piraniya wan Frensî ne. Her divê derbarê de endamê Komîta Ewlehîya Iraqê Elî Lighanimî ragihand ku girtiyên Daişê yên biyanî yên ku karên terorê li Iraqê nekiribin wê werne radestkirin ji bo welatê wan yên resen.